Zarokên xweşewîst dema we xweş bê ez Aliye Mihemed Borem û bi xelekek nû ji koşeya Keske Sor. Û niha zarokên delal em ê guhdarî çend zaroka kin kayê çi li ser bindeqan bêjin. Bindeq gelekî xweş in heti pêka mo elekî mo ji mo tînê mo dixwe. Biçe mo kakilê wa dixwe. Nêva wana mo dişkînê biçe mo dixwe. Gelek xweş in. Em nîva wa dixwin û em qaşûlê wa davêjin. Bindeq xweş in ez ez bînim ez xwe tînim ez dixwim û ez Ez dişkînim. Ez nav teşkîle de bînim ez wetenî dixim. Zarokên delal bindeq ji wan xwarinên herî baş in ji bo diranan û rêjeyek bilind ji vîtamîna E di nav wan de peyda dibe û her wiha gelek elyaf di nav de hene. Ji bo vê yekê rêjeya kolesterolê di nav xwina mirov de kêm dike û mirova diparêzê ji nexweşiyên dil û di nav de magnezyum û gelek protînîk peyda dibin û her wiha vîtamîna A û B û baş e ku mirov bindeqan bixwe dema ku nexweşiya şekir bi wan re hebe û baş in ji bo mejiyê mirovan. Lê tişta ne baş gelek ba di meda mirovan de çêdike. Û niha zarokên delal ji we re çîroka şah û kûçikê wî bêjim. Hebû tinebû, hebû carekî ji caran şahek. Ev şah û jina xwe û zaroka wan ya piçûk di qesreke pir mezin de dijiyan bi kêf û xweşî. Şahê me kûçikeke wî hebû. Pir jê hez dikir. Dema ku gundiyan didîtin hezkirina şah ji kûçikê xwe re, matmayî diman. Ji ber ku cihê kûçik di dilê şah de hebû. Te digot qey yekî ji kes û karî wî ye. Û kûçik jî hevaleke pir dilsoz bû ji bo şah û pê re diçû her derê. Ta ku şah diçûa nîçîrê kûçik pê re bû. Rojekî ji rojan jina şah jiyana xwe ji dest da. Şah gelekî xemgîn bû û mehek, du, sê, Jina xwe ji bîr nekir. Carekî ji caran şah biryara xwe da da ku derkeve nîçîrê, da ku xemgîniya di dilê xwe de ji bîr bike. Lê wê zaroka xwe li kur bihêlê. Şah raman bû û raman bû û bi dawiyê de got ez ê zaroka xwe li cem kûçikê xwe bihêlim. Bo roja din şah çû nîçîrê lê qet kêfxweş nebû ji ber ku hevalî wî yê kûçik ne pê re bû. Weke her tim. Piştî çend demjimêran şah bi lez vegeriya mala xwe, ji ber ku zaroka wî bi tena serê xwe bi kûçik re ye. Dema ku şah nêzîkî qesrê bû, dît ku wa kûçik hember wî ve tê û bi dengeke bilind diqîrê û bang didê. Bi lez û weke miroveke dîn şahê me baz da û ket hundirê qesrê û dema nêzîkî textê zaroka xwe bû, Zaroka xwe tê de nedît û hemû der bi xûnê sor dikirin. Bi carekî şah rahişte şûrê xwe û bê ku dilî wî bimîne bi hevalî wî yê kûçik ve ew kuşt. Dema ku vegeriya qesrê û çû hundirê odeya din dît ku vaye zaroka wî ji xwe re dilîze û li cem gureke mirî ye. Şah di wê demê de rûnişt û dest bi girî kir. Ji ber ku derket ev xwîn xwîna gur e. Bi lez û bez baz da da ku hevalê xwe yê kûçik xelas bike ji mirinê lê mixabin nekarîbû û kûçik dawiyê de mir. Û şah jiyana xwe êdî bi xemgînî berdewam kir. Belê zarokên delal ev bû dawiya çîroka me ya îro, rehme li dê û bavê min û guhdaran, tevî sîwî û bêmalan ta çîrokek din û xelekek din ji keske sor bimênin di xêr û xweşiyê de.